Welatê min. Welatê min romaneke bêdawî ye. Xelas nabe. Bi qêrîna zarokekî nû ji dayik bûyî dest pê dike, bi hebûna xwişkeke bindest, bi pêçana hestan di dergûşeke lorandî de berdewam dike. Bi lîstina bi çavgirtînkê û şewitandina dûlavên Newrozê diherike. Bi xemgîniya ciwaniya nûhatî vê dikeve, bi ramanên şoreş, evîn û azadiyê li xwe digere. Welatê min, welatê min bi hezarên çîrokan dibe romanek dabeşkirî di xewnan de dijî. Bi çend stranan tê gotin di hin helbestan de dijî û di rastiyê de dimire. Welatê min bi hezarên çîrokan dibe romanek dabeşkirî. Bi xewnan dijî, bi çend stranan tê gotin di hin helbestan de dijî û di rastiyê de dimire. Lê ew roman her didome. Bi mirin, kuştin, şewat, şer û bêhêvîtiyê welatê min.